Avukatê Kurd Firat Epözdemir piştî vegera ji Dadgeha Mafê Mirovan ya li Ewropayê di 23 Çilê de li balafirgeha Stenbolê hate desteserkirin û sê roj de bi hiceta ku endamê rêxistina terorê ye hate girtin. Ajansa Anadolu ku Ajansa Fermiya Dewletê ragihand Epözdemir bi sucê endamtiya PKK hatiye girtin. Epözdemir nûnerê Kongra Demokratîk a Gelan HDK ê Bağcılar'a Stenbolê û di heman demê de endamê Baroya Stenbolê ye. Baroya Amedê Komela Hukukzanên ji bo azadiyê û Komela Mafê Mirovan ji bo azadiya Firat Epözdemir li Amedê daxuyaniyekî hevbardan. Bi eşkere xuyaye ku ev girtin di heman demê da li hember Baroya Stenbolê û Makama Parastinê hewildaneka bê îtibarkirinê ye jî. Hêjayê gotneye ku dozgerî di lêpirsînê de îdad ke ku Epözdemir endamê HDK û HDK jî tevgerek dibin sîwana keçekê de ye. û heman demê de Epözdemir sûcdar dikin ku di dema şerê xendekan de li ser bangewaziya rêxistina PKK çûye Cizîrê. Dozgerî îdad ke ku çûndina Cizîrê jî bi fermana rêxistina PKK çêbûye. Son yıllarda hukuk devletinin Di salên dawî da rêgezên bingehîn a dewleta hukukê hate lewazkirin. Sîstema dadgeriyê jî kirin darê zorê yê desthilatiyê. Girtina hevpîşeyê jî mînakeke nû ya ji bo bêdengkirina Makama Parastinê ye. Serokê Baroya Amedê jî di daxuyaniyê de amade bû û îdia kir ku ev girtin ji bo hemî parêzvanan biryareka çavtirsandinê ye. Li hemberê Baroya Stenbolê, hemberê baro niha rêveberiya baroya niha alî hikûmetê da nat qebûl kirin, nat pejirandin. Li hemberê xwe ew siyaseta ku ew dimeşînin baro li hemberê wê siyasetê asteng dibînin. Lewra ez duê baweriyên Firat Epözdemir hat girtin û wekî din jî ji bo parêzera ra jî mîna tehdît kî derket holê. Berdevkê Komela Hukukzanên ji bo azadiyê jî got ev êrîş li ser kesayetên di qada mafê mirovan de dişuxulin gefeke mezin e. Rayedar û her wiha desthilatdariya ku îro Tirkiyeyê li dijî parêzvaniyê, li dijî kesayetên ku di qada mafê mirovan de dixebitin ev êrîş pêktînin. Armanca wa ew e ku kesên ku dengê civakê, dengê gel, li dijî neheqiya, li dijî tundiya berteka nîşan didin, dixwazin dengê wa jî lawaz bikin û dengê wa qut bikin. Mexwaz li ser girtina Epözdemir û îdayên ku di daxuyaniyê de hatin gotin ji Wezareta Dadê û ji dozgeriyê bipirsin. Lê hewildanên me bê encam ma. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.